دربارەی ڕەوشە خراپ یا سڤیلان لە گوندەوارێ شامێ و بتایبەت لە غوڵتە ڕێخستنا پزیشکێن بێسینۆر راپۆرتێک بەلافکریە و تێدا هێزên rejîma Esed گۆبوونە سەدەما wê yekê got nehiştine tîmên pizîşkên bêsînor derbasî deverên şer bibin û alîkariyan pêşkêşî nexweş û birîndaran bikin sûcdar dike. Roja çarşema borî rêxistina pizîşkên bêsînor raportek belav kir û têde daxwaz ji rejîma Esed kir got rêdanê bide wan da tîmê wan derbasî hin deverên Şamê û gundewarên wê bibin. Ji ber pêwîstiya wan deveran bi alîkariyên tendurustî heye. Bi taybet piştî guhêzên rejîmê hemû dezgehên tendurustî rûxandine. Di raportê de amaje bi rewşa xerab ya xelkên Ghûta û hejmara mezin yan birîndar û nexweşan bi taybet nexweşiyên derûnî got di encama êrişên hêzê rejîma Esed bo ser deverên gundewarên Şamê de bi şêweyekî berbiçav zêde bûne hatiye kirin. Rêvebera giştî ya rêxistina pizîşkên bêsînor Mînî Nîkolay ragihand di 16 rojên pêşî de ji êrişên rejîmê bo ser Ghûta dezgehên tendurustiyê li wan deveran pêşwaziya 5600 birîndarî kirine. Her wiha got metirsî ne tenê ji hejmara mezin ya birîndaran e lê zanyarî li ser hebûna nexweşiyên vegir wek nexweşiya jana zirav an got sil û hin nexweşiyên vegir yên din hene. Rêxistina pizîşkên bêsînor di raporta xwe de ragihandiye got wan ji gulana sala 2011 ve daxwaz ji rejîma Esed kirine got tîmên wan jî li gel Wezareta Tendurustiyê ya Sûriyê alîkariyan pêşkêşî xelkên sivîl bike. Lê heta niha rejîmê Molet nedaye wan. Piştî rêzgarkirina parêzgeha Reqa ji çekdarên Daişê rêxistina pizîşkên bêsînor navendên xwe li çend gundên Reqa û Enîsa ve kiribûn ji bo pêşkêşkirina alîkariyên tendurustî ji bo qurbaniyên mîn û paşmayên cengê. Lê ev yek jî bibû cihê nerazîbûna rejîma Esed.